Li nav bajarekê kavil û wêrankirî ku nêzîkî salekê meydana şerî bû û çendîn yadgariyên xelkî hatine ji nav birin. Ev muzîkjene yê li cihekî digeriyêtin da ku hedara wî lê bihêtin û bi rêka lêdana amîrê kemanê xemên xwe derbînît. Car car di xeyala xwe de wesa dirust ketin ku Mosila kevn ya avedan e û ew yê muzîkê bo xelkî dijenîtin. Lewma zorbey caran Fazil el Bedrî qesta Mosila kevn diketin û bi tinê dirûnte xarê û dengê kemana wî bi ser ewan kavlexaniyan ve diçît ewên nûke jiyan tê de nemayî. Taban anî daimen min ecî. Bêguman ez her dem dihême Mûsila kevn û bi taybetî evê cihî ez muzîkê lê didem. Her dem hevalên min dihêne bîra min, ew ên xweştivî li ber dilê min. Ew li vî bajêrî bûn û di navbera me de bîrhatin hebûn û demê em digel yek û di navbera me de çîrok hebûn. Her wisa di navbera me de gelek tişt hebûn em bi hevdu vedigirêdayn. Bedrî dibêjît piştî nemana şerê DAIŞ û wêrankirina bajarî min dest bi awazên xemgîn kiriye û heta noke yê berdewam im. Dê wî demî rawistim eger jiyan li evê deverê vegeriya ve. Eyam el-îhtilal. Li serdemê dagîrkirina bajêrî û keftina bajêrî ez di wan rojan de jiyame. Min gelek nexweşî borandîne û min xem helgirtîne. Her ji wî demî heta noke, piştî evî bajêrî gelek derdeserî dîtin û noke bi yekcarî kabil bûye û nehatiye avedankirin, bêguman ez dê awazên xemgîn jenim. Li destpêka azadkirina aliyê çepê bajarê Mûsilê û berî aliyê dî ji destên DAIŞ bihête der, Fazil el Bedrî li cihên giştî û li ser cadan mozîk bo xelkî lêd da, Ji ber ku ew di ewê baweriyê de ye ku dermanê derûnê her kesekî muzîk e, belê noke bi tinê muzîkê bi xwe û kavlexaniyan lê didet da ku xemên xwe sivik biket. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.